Dem baş temaşevanên hêja, mêvanê xeleka me îro mamoste Dilovan Çetoyî em bi hev re kar û xebatê mamoste di derbarê wêje de nas bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Na xêrê de bê spas. Sax bê spas. Em çawa Dilovan Çeto bidin naskirin ji temaşevanan re? Destpêkê de serçave hatin. Bêguman ji xwe ez Kesekî gundî me, gunda min jiyan kiriya, gundê Tilzîwan, derdora 10 kîlometre dikevê rojhilatî bajarê Qamişlo de, gundekî xweş a, gundekî nêzîkî hem sînorê Bakurê Kurdistanê ye, nêzîkî çiyayê Bagokê ye, yanî rastiya me çiyayê Bagokê ye û ji xwe em nêzîkî Qamişlo ne. Sala 1970 ji dayîk bûme. Li gundê Tilzîwan mezin bûm. Dibistana min seretayî ji xwe min li wê dê qedand şeş sal. Şeş salê xwendina min de jî kê ji xwe di wê demê de kehrebe li gundê me tune bû. Yani bi lampa me xwendiya ya çira bûn lampa bûn fanos bûn. Ji xwe yani ez karim bibêjim zaroktiya min ew her şeş salê ku di xwendinê de û her şeş salê berî wê jî yanî ji xwe 12 sal çêdibin. Bingeha jiyana me û hezkirina me heke ji nivîsandinê re bê ji çi re bê taybet di folklor de hinekî guhdara me folklor heye ji wir hat yanî ji ber kehrebe tune bûn şewêrk hebûn lîstok hebûn jiyanekî gelkî asayî bû normal û xweş bû eweya bû bingeha ku tiştê xwe niha el ser ava dikim bi rastî. Tu paşê ji wê derê ez hatim Qamişlo ji xwe hetanî bekalorya jî mistan û paşê min xwenda xwe jî bi dawî kir. Yanî ez karim bêjim bêhtir jiyana min ya herî xweş li gund bû. Her 12 salê ku me li gund jiyan kirin. Xweşbûna wê jî belkî hin hek bêjin belkî bê çawa çêbû. Ber ku kehrebe tune bûn. Kehrebe hebe belkî ew tiştê ku niha ez niha em ji xwe em behsa we bikin jî belkî tune bena. Ji ber ku kehrebe tune bûn, civat hebûn, şevwêrk hebûn, lîsok hebûn, gelek tiştê xweş hebûn. Bi rastî em karin bêjin ku di hebanka sînga min de gelek tiştê xweş hene yanî. Te behsa zaroktiyê kir niha demê berê me zaroktiya xwe baş dît di aliyê lîstokan û ger û îro em zarokê îro dimerin ew ew lîstokên ku berê me dilîstin tune tenê telîfonekê û serê wan tê de yî û Mixabin Rast ev jî gerek nizanim hişyariyek mirov karibe di derbarê wê de bike wê baş bi yanî him nivîsandina de be yan jî di ragihandinê de be nizanim em çawa wêna di li tilzîwan mezin bûye bandora gund û gundîtiyê û çawa destpêka nivîsandinê te ji xwe Ji wir dest pê kirî te? Ji xwe wek niha destpêkê de jî ku yani ez karim bêjim jêdera me yan jî kaniya çîrokê ku ji xwe ez çîroka dinivîsînim bêtir û hem jî ez mijûlî folklor im. Yani em wexta em bêjin folklor bi rastî kaniyeke mezin a. Folklor gelek beşê hene, stran in, çîrok in, mamik in, gelek beşê hene yanî heta çend demjimêra jî em bikî em heqê ne mafê nedinê de. Li gund ji xwe piştî zaroktiya me ez karim bibêjim Piştî ez bûme sefayekê û heta şeşa jî xwendin li alîkî bû paşê lîstok bûn yanî. Piştî eger mesela ew ew em bêjin xwendina xwe me bi dawî dikir heger karê malê hebû me bi dawî dikir û lîstik bû. Em derdiketin em û zaroka dêstin cema mezin jî dileyîstin. Yani tê bîra me yani ê ê ê temen mezin zilamê xort gênc ê dusmal û egal yani ê temen mezin ez kal bûn hatin bi xar û firinga lîstin cema ha belkî li gelek gunda ev ew lîstik hebû ew ê vara bûn em bro yani bi xar û firinga lîstin gelekî tê bîra min yani kes kesî kar nedikir Xelk hemû yanî betal bûn, tenê mehekê di mehekê di havîna de kar dikirin, wekî dî salê tevayî bêkar bûn û tenê lîstok bûn û jiyankê xweş bû. Ji xwe em dizanin li gunda bêhtirî xelk mijûlî çandiniyê ne, mijûlî yanî dewar, sewal, yanî pez hebûn, yanî ev ev karê ha dikirin. Ji lewma her kes em bêjin jiyana wan nakê xweser bû. Xwe bi xwe xwe xwedî dikirin. Çi diwarê em bêjin xwarinê de bana, çi şinkayî de bana, hemû tişt ji malê bû. Ji lewma pêwistî pê nebû ku alem herin Şam û Heleba û û karê giran bikin yan jî kê bi sala newne malê. Tev li malê bûn û heyatekî gelkî xweş bû yanî. Lîstok bûn. Êvara ji xwe te anî ziman te behsa lîstok in. Gelek lîstokê li gunda biro hebûn û hinekê êvara hebûn. Ê bi roj wek em gotî bixar û firinga dileyîstin yan jî car cara çirê dileyîstin. Ev çirê jî kê di cejna de bêhtir çarşemba reş cema hebû em derdiketin çarşemba reş yan jî di Newroza de vê dawiyê seyran me di bihara de em karin bêjin ê temen mezin ciwan bi bi çirê dileyîstin ew lîsoka ke nizanim eger hinek zanimê bi çi awayiya lê êvara tiştê xweş bêhtir êvara bûn. Her gundî gundê me jî wek wa gundê derdor oda gund hebû. Piştî xelkê şîv dixwar yanî o çaxê goro çû ava piştî nimêja mexrebê şîv dixwarin mêr diçûne odê û jin û zarok li mala digihana û her çend mal li deverekê digihana bû. Mala me bi taybet em di nîvê gund de bûn. Wek wek odakê bûn mala me jî. Yanî ew cîranê me tev mala me kom dibûn. Ez jî biçûk bûm cem dayika xwe bûm. Jinê cîrana dihatin, keçik dihatin, çîrok digotin. Lîstok hebûn ê êvara ew lîstok. Yanî bi rastî ew ne di mijiyê min hate kolan. Û ez dibêjim ji xwe ew sedem bû hezkirina min ji filiklor, ji çîroka re, ji stranê berê re, ji mamika re, ji pend û şîreta re gelek tiştê girêdayî filiklor ê min bi hezkirina min ji wê hatiye. Belê rast e. Ji xwe tu çîrokên filiklor dî hev dinivîsînî. Belê. Çîrokên te jî hene ê ku tu bi xwe jî dinivîsînî. Berhemê ku te derxistine bi tev dê. Çend berhemên navê wan çi ne? Jixwe bi rastî ê me mesela ku ez dest bi nivîsê bikim ez binivîsînim nizanim yanî gelek cara ji min gotiya dema ku min pirtûkek didît jixwe vê dayî piştî min hatin Qamişlo 2012 û ez min dît enternet heya cema gunda tune bû enternet hebû ez derbasî malpera bûm min di malperna de dît çîrok Gelek ez çîrokê xwe belav dikirin. Bi rastî ê me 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 li temaşeyî va kesa dikir, kesê nivîskar, kesê ku çîroka dinivîsênin bi bi nerîneke wilo gelkî mezin. Me wilo min digot wek halekî li dora we heye eva nivîskar in yek newêrê nêzîkî va bibê. Hest nazik in, tiştê xweş cem wa hene. Min newêrîbû ez dest pê bikim ez bi ka ez jê binivîsênim. Tevlî ku me baş çîrokê ê ê folklorî ê kevnar min dabûn hevdû min nivîsandibûn jî. Lê ew ew wêrekbûna hene li cem min belkî tune bû. Lê piştî ku bi rastî min malperin vekirin û min çîrok xwendin, zimanê min kurdî jî baş bû bi rastî min xwe bi xwe fêrî zimanê kurdî jî kiribû. Min dît yanî asta min ne kêmî ya gelek ji va kesa ya û belkî ji hinka zêdetir jî bû yanî bi rastî. Hebû Wek weke tiştekî min got çima ez nanivîsim yanî. Çi kêmasî cem heye. Komek em bêjin çîrok û tişt de de mijê min de hene. Di jiyana min de gelek tişt bûyer çêbûne. Ez karim bikime çîrok yanî binivîsim. Û bi rastî ev em karim ji 2004 û pê de ev hestcem çêbû ku ez binivîsim. Di hinek kovar de min şandî çîrokê min hatine belavkirin. Vê dawiyê di malpera de ji piştî hema Qamişlo belav bûn min nivîsandin. Ji xwe niha di berhemê min çîroka hene. Yek dane hevin bi navê mêweyên şevên zivistanê. Em ê ha bêjin çima ev nav ji min lê kiriye. Û a dî jî xewnên şikestî ew jî çima ew nav min lê kiriye. Xewnên şikestî berhemê ku çîrokê min bi xwe nivîsandine. Ê dî jî ê dane hevin yanî berhevkirîne. Mamoste Berî ku em behsa wan bikin te behsa zimanê kurdî kir. Di demekê de ku rejîma Beas yenî heta zimanê kurdî qedexe dikir. Tê bîra min em dibistanê me dixwend dibistanê erebî. Carna jî em bi kurdî bi hev re diştexilîn yanî mamosteyê me yî wê wextê nedihişt mesela. Rast. Me dixistin yan jî. Te çawa dikarîbû Bi çi rengî te xwe fêrî zimanê kurdî kir? Bi rastî fêrbûna min zimanê kurdî ji ku dest pê kir yanî. Birakî min ji Misir hebû, Ebdulbaqî ji xwe niha Almanyayê silav û rêz jê re. Ewî bi rastî ew gelekî li Qamişlo nedima yanî. Yani ji sefê hefta pê de pirsgirêk çêbûn bavê min ji dibistanê derxist. Ji qehra navê xwe çûn û devera ket yanî Şama ket û Heleba û Bexdayê û Libnanê û kar dikir nedihate malê gelekî. Bes car cara dihat yan têkilî min û wî nake gelkî xwe dûr xurt bûn. Ne tenê bira bûn em hevalê bûn yanî. Tenê wî tîpê Kurdî dane min got evûlo na hew û çû vegeriya karê xwe yanî. Hêdî hêdî re ez jî kifam dihat yanî ez zimanê Kurdî jî fêr bibim. û ez fêr bûm yanî bi rastî hinek pirtûk jî me ji xwe re peyde kirin evê fêrbûna ziman. Ez fêrî ziman bûm û ez zû tê de xurt jî bûm bi rastî yanî zû tê de ji ber kêfa min jî dihat ez zû fêr bûm. Hêdî hêdî gelek gotinê min jî çêbûn. Yani heta giha wê asta ji xwe piştî yani em bêjin ji sefan ha û pişûn de yani derdora xwe jî min fêr dikirin. Heta giha wê asta ji xwe destpêka krîza Sûriyê li gund bi rastî wê çaxê dizî bû yani me dida. Min li gund sefê niha hebûn car car min riyadiyat dawa nakê xwebexş ê gundê me bûn salan min dawa û li kêleka wê jî min zimanê kurdî jî dida. Piştî min hatin Qamişlo ji xwe li Qamişlo destpêka krîza Sûriyê de hinekî yanî ew tirsa şikest lê em hê jî em bêjin ewlehiya Sûriyê hebû. Yani hêl hebû destpêk heta 2012 jî hîn hebû. Belkî di rojane de çar yanî em bêjin çar xulê yan jî em bêjin devera zimanê Kurdî de li mala min de navendek hebû min lê dida. Kefa min dihat ez ew ew coş hebû ku ez bidim yanî weke tişkîn behwer nedikir yanî. A bêguman belkî fêde li min jî dihat ez jî xurt bûm pê re ziman de û hêdî hêdî me gelek xelk jî fêrî zimanê Kurdî kirin yani. Destê te sax bîn te xebatekî baş kirî derbarê zimanê Kurdî de. Em behsa komçîroka te mêweyên şevên zivistanê nav bijartina nav naveroka wê te behsa çi Mêweyên şevên zivistanê ji xwe niha me behsa çîroka kir me Gulcemel gund û çîrok dihatine gotin. Gelek çîrok bi rastî hatine jibîrkirin jî mixabin ez gelekî yanî xemgîn im ku ew çûn belkî car cara hinek têne bîra me lê ne yanî bi temametî nayêne bîra me lê ê ku hatine bîra min pêre pêre min nivîsandin. Ji xwe di vir de ez dixwazim spasîkê birakî min wî herî mezin heye Mihemed Şerîf Bavê Silêman. Ew nayî kaniya çîroka ye û bi awayekî çîrokê dibêje xweş dike bi rastî. Tim û tim ez li gel wî li civata de ji xwe got dihate cem me gund xelkê gund dihatin got wela îro Bavê Silêman hatiye dihatin cihê xwe digirtin yanî zanîbûn civatê xweş bê. Her wî digot me ez ber dikir. Vê dawiyê me hemû nivîsandin jî yanî piraniya belkî çîrokê ku ha min nivîsandin ev ê di vê pirtûkê de belkî gelek ji wana ê ku wî gotina. Xweşbûna wan nake min şiband û got zivistana da wexta sobe daniya û xelî dora sobê kom dibin ew çîrokê hanakê li cem me mîna em bêjin sifreyekê ku hemû mêwe bin fêkî bin. Fa ev çîrokê hana dihatine gotin û em melê guhdarî dikir û em pê vedime heta dawiya şevê deringî şevê me min got ev ya navê vê pirtûkê divê wilo bê mêweyên şevên zivistanê. Yani ev çîrok wek mêweyan e wek fêkê şevê zivistanê ne. Ji xwe navî jî bo vê ye. Belê xewnên şikestî ew çi? Xewnên şikestî mixabin ê min di jiyana min de Hinekî yanî em karibîn tedayî li me hat aliyê xwendinê de. Ez di xwendina xwe de zîrek bûm gelekî jî yanî. Yanî heta sefê 11 jî ez kesê yekemîn bûm di xwendina xwe de. Di bekalorya de pirsgirêkên mir çêbûn. Yanî xwenda me ji destê min çû. Yanî tiştek ku min dixwest pêk nehat. Tiştê min jî hemû yanî derengî çêdibûn. Yanî mesela heta em bêjin zewaca me zarok zû ji mir çênebû dereng çêdibûn tiştên hemû bû dereng çêdibûn bi zorê çêdibûn yanî. Yanî çiqa xewn cem me hebûn xewnên min dişkestin. Heta çîrokên niha ku min nivîsandine jî gelek ji wana di wî warî de ne belkî. Min rabûm ku bera yanî em bêjin ev navnîşana çîrokên bin xewnên şikestî. Yanî ji wê hatine. Belê rast e. Te ew çap kirine, belav kirine yan? Mixabin ji xwe ev ya kêmasîkeka destpêkê de bi rastî ew karînê min nebûn ku ez wa çap bikim. Belkî hê jî kê kêm in. Hinekî bar giran e. Em zanin di rojekê de derbas dibin. Di zarokê me zanîngehê dixwînin, zanîngeha taybet dixwînin, hinekî mesrûf ji war divê. Keçeke min jî heye nexweşiya otîzm pê re ye, hinekî derman ma derman jî re dibin. Ez tenê ma. Ji dewma bêhtir giranî daye ku ez vana kê cî bikim, ez wana kê yanî xwendina xwe bi dawî bikin. Min got ev pirtûk yanî ji ber min nivîsandina û me li ser laptop yanî parastîna kengî bê wê êne çapkirin. Lê ji alîkî ve ez xwestka ez zû hatiba çapkirin. Bi rastî êm li bir dilê min gelekî şîrîn in, çîrok nekevnar in. Milkê xelkê ne jî ev çîrok bi taybet a mêweyên şevê zivistanê ew na milkê xelkê ne yanî tenê min parastiye min daye hevdû yanî. Ji bilî wê ne me wek lêkolînek jî me amade kiriye. Ew lêkolîn jî dawetên Kurda di navbera salên 1940 heyanî notî yani di vî 50 salî de ez xwe şahid hal bûm yani gelek ji wana bi çavê xwe dîtine yani ji dema ku bû ku zave hevdû dibînin hetanî bigihe roja ser sibehî. Di navbera ve her du qonaxa de yani çi çê dibin Çi bûyer diqewimin li mala bûkê, li mala zavê, êvara hinê, wexta bûkê tênin, wexta zava çawa yanî evaya hemû çi stran têne gotin, dab û nerîtên ku derbas dibin çi bûn. Teyî em zanin wexta devderî hebû û na çi hebû û heqê xorta hebû na gelek tiştî hene me evaya Di vê herêma aştiya de bi taybet ji xwe. Bi rastî min dixwest ez berferatirî jî bikim. Herim aliyê koçera, ez herim aliyê xerbiya. Yanî min dixwest ferehtir bikira lê bi rastî ew derfet cem nebû. Dem nebû yanî ku ez fere bikim. Û hê jî ku hewldan hebin û yanî ew ew karîn hebin belkî ez feretir bikim. Ew jî lê mixabin ew jî hê reşnivîs nehatiye çapkirin. Ji bilî wê jî komek tişt hene girêdayî folklor in, pend in, mamik in. Em bêjin stran in, gelek stranên folklorî dane hevdu. Ji xwe em zanin civata me Kurda yanî deverek tiştek nemaye ku stran ser nehatiye gotin. Çi di warê xwarinê de bê, di kar de bê, di li mala rûniştî bin, ser xwarina bin, ser alava bin, ser her tiştî stran hatine gotin. Min gelek ji wana ez nabê tev lê gelek ji wana jî min ew ji parastina nivîsandine bêguman yanî mixabin ew jî reş nivîsin. Belê rast e. Wêjeya kurdî îro ji bo te çi ye? Danheva folklorekî gelo dikare wêjeya kurdî dikare bi danhevê folklorê kurdî biparêze? Bi rastî niha wexta em li her welatî û li nav her miletî de folklor heye. Lê ne tenê ku em kurd in pesnê xwe didin lê ez dikarim bibêjim ku yek ji sedemê parastina gelê kurd ku garîbû folklorê xwe biparêzê Tiştê ku hatine heta niha parastin bi devkî bûn. Mixabin belkî li qasî wana di taq û sêtaq winda jî bûn. Ev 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 çanda gelê Kurd ji folklorê wî ê zengîn hatiye bi rastîn. Yanî folklorê Kurdî ez dibêjim mijarek nemaye, warek nemaye ku behsa wê nehatiye kirin. Jin, zarok, mêr, alav, çandinî, pez, dewar, jiyana rojana her tişt li ser hatiye hem hem stran hatine gotin hem çîrok hatine gotin. Daneheva wana ez dibêjim erkê me tev de ye. Û ez ser hemû devera dibêjim û dirya kanala we re jî ez vê bangê dikim. Taybet ev kesê temen mezin ku niha di mala de ne, bav in, dê ne, kal in, pîr in, eger hebin li ber wa rûnin. Ew ew hesanî çêbûye mobaylek te re bê tenê tê record bikê û bera bera biştexilin. Çi dibêje bere bêjin. Stran in, çîrok in, serpêhatî ne gereke bêne parastin. Yanî gotineke Celîlê Celîl hebû ji xwe ew Kurdê ê ku gelek folklorê Kurdî daye hevdû. Digot ez gelekî pê têşim ku dema ez çime deverekê ji min dibêjin bi wela kalek hebû pîrek hebû berî di sê meha wefat kir. Ku ez zanim wê çaxê ku komek folklor pê re çû gorê yanî. Bi rastî cem jî niha ew heye. Yanî berê zemanê xwe ku ez dibêjim berî 15 20 sala 30 salî jî ev alavê ku niha li ber destin tune bûn yanî. Hinekî zehmetî bû li gunda geriya be, li devera geriya be, te ev folklor debe hevdû û nivîsandin bû tomarkirin jî belkî zehmet bû ew alav tune bûn. Niha hesanî jî çêbûye. Her kes karê vî karî bike û pêwist e bi rastî em bidine hevdû. Heyf û xebîneta ku ev folklorê me yanî wilo yanî divalabûke winda dibe ber çavê me û em karin biparêzin yanî ew derfetê em biparêzin. Belê rast e. Danberheva çîroka kurdî dema îro û dema berê de mero bide ber hev tu çawa dibînî? Na berê baştir bû, berê xurttir bû. Ji ber? Tevlû ku alav jî tune bûn. Nizanim yanî jiyan bi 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 xurtbûnekê pêş de diçê. Nizane gelek alav çêdibin, mobayl çêdibin, em bêjin gelek pêşketin çêdibê, xelk lezê dike. Berê em bêjin valahî hebû, wek niha em destpêkê wexta min got li gund yanî kes ne ew karê mezin tune bûn. Her kes betal bûn yanî. Wê çaxê valabûn hebû û tu bidê hevdû û û ew ew mesela û yanî Ça bû te karîbû kesekî binirxînî ino çiqa çîrok ezber kirina, çiqa stran ezber kirina di civatê karê. Biştexilê civatê birêve bibê xelk behsayî bikin. Em karin bêj hinekî di vî warî de xelkê wek ketine pêşbirkê de kî karibe gelek strana ezber bike kî karibe gelek çîroka bêjê ji bo wilo ez bêjim dane hev pir bû hêdî hêdî hate veguhestin. Tevlî ku niha alav ji pir bûna û hesanî jî çêbûya lê ez bêjim dane heva çîrokê berî ji xwe me besata jî ew e çîrokê ku niha nivîsîn belkî hene lê ê kevnar ez bêjim kêm in yanî belkî ser kîlka têne jimartin yanî. Belê rast e. Îro ew ew pirbûna alavên ku taybet firebûna sosyal medya û ew tevlîbûnekê yanî bi xurtî gencên niha tevlî wê dibin û bikar tînin û bandora wê gelo di demên pêş de li wêjeya kurdî, çîroka kurdî, helbesta kurdî bi giştî wê çawa be, tu çawa dibînî? Em karin bêjin sosyal medya yanî wek çekekî dualiyê yanî. Dikarê di alîkî erênî de jî bi kar bînî û ji xwe dikarê dema xwe pê bibûrênê û bê yanî bê bê fêde derbas bibê. Bi rastî niha di warê em bêjin enternet de û sosyal medya yanî her her kesek li cem xwe dezgehekî rojnamevaniyê ye, dezgehekî ragihandinê ye. Karê her tişî bela bike bi witî bi zirekê. Yani em karin bibêjin nivîskarê me bi rastî niha ketine warekî hesanî de yani berhemê xwe zû bi zû belav dikin. Belkî niha niha em anî ziman ku berhemê me mixabin neçapkirî ne nakeve pirtûkxaneya Kurdî de heta niha tevlî ku min nivîsane hazir in jî lê em ez wek kes ez nabînim ku niha berhema me xizmeta xelkê de ji ber di di yani em bêjin neçapkirî ya reşnivîsa. Lê ema piraniya wan jî min belav kirine ser înternete, ser malpera hatine belavkirin. Ji xwe ev jî xweşbûneke ku em karibin vê vê pêşketina nûjen bikine xizmeta wek ana meselen tiştên nebelavbûyî têne parastin. Yani belkî pirtûk bişewitê winda bibe nemînin hijmare wîna lê ema di malpera de devera de têne parastin yanî yê karê di vî warî de fêdê jê bikî. Beşdarbûna te ji bo mehrecanên çîroka kurdî tu çend salên baş beşdar bûyî? Ji xwe ez xwedî şansekê mezin im ku yekemîn mehrecana çîroka kurdî li Rojavayê Kurdistanê taybet ez yek ji kesa bûm. Ez ne şaş bim belkî em 14 kes bûn, 14 çîroknivîs bûn. Yekemîn mehrecana çîrokê ku di meha şeşa de sala 2014 bû li dar ket ez yek ji wa kesa bûm. Ji xwe ew ji bo min şerefekê mezin bû. Mehrecana çar û pênc ez di wa de jî beşdar bûm û hefta heftemîn. Yani çar mehrecana de ez beşdar bûm. Mixabin ji ber karê min ragihandinê ji xwe 2015 ez derbasî warê ragihandinê bûm. Hinekî bi rastî bandoreke neyînî li min kir ji aliyê nivîsandinê ve. Ez dûrî nivîsandinê xistim, ez dûrî wêjeyê ketim. Yani vekî niha destpêkê de ez hatime naskirin wek çîroknivîs, wek kesekî çalakvan di warê folklor de. Lê aniha ez devera kudê me xizm bibînin ez wek kesekî rojnamevan tê me naskirin. Ji ber bi rastî ez dizîm yanî ez ji ez ji ez nivîsandinê Ji ber wê pirsa min destpêkê ew bû min got çawa tê naskirin Dilovanê Çeto çawa tê naskirin? Mixabin yanî ez dibêjim mixabin ji ber bi rastî destpêka me di dwarê wêjeyê de bû. Bes dimîne ku hezkirineke min taybet ji ji ragihandinê re hebû. Tê bîra min yanî wexta ez yanî berî salê 2000 wa jî em derkete Newroza ji salê 80 notî wa de de kamera me yî a malê hebû. Carê diraşte ew şe şeyê goyek serê xwe pê dişkînî min dikir wek maykê û yekî diraşte kamîrê me wilo hevdîtin bi xelkê re dikirin xwe dikir wek rojnamevan. Wê çaxê di hezkirina min ji ragihandinê re hebû yanî. Ji xwe destpêka ku ew derfet çêbû ez tevlî ragihandinê bûm bi rastî wextê em hemû çû jê re û em xwe gelekî pê re westandiye yanî. Niha ragihandin gerek alîkariyekê bide wek kesayetek wek te derbarê nivîsandinê wî de. Çawa îro dibe giraniyek ku te dûrî nivîsandinê dixe? Bêguman ji xwe ji ber karê min ragihandinê ez gelek çalakiyê ê ku çê dibin li erdê çi mehrecan bin, çi semîner bin, çi şevbuhêrk bin. Car cara ez beşdar dibim ne ku ez gelekî dûr ketime tevayî lê ema ne wek berê ne wek asta pêwîst ku tê xwestin. Karê ragihandinê wekî ê ku pişt yan li ber ekranê dirûnin. Eger raportekê em deqe û nîvekê du deqe amade dikin ber bizanibin ku bi roja ji wextê me dixwe heta ew raport tê amadekirin. Karê ragihandinê karekî herkî giran e. Ka wek ereb bêjin mehnet el-metaab e. Lê em hinekî xweşbûnek tê de heye dema ku ew ew berhemê te li ser ekranê derdikeve bi rastî keda xwe yani ew taba xwe tijbîr dike. Ji bo wilo hinekî bi rastî bandoreke neyînî li min bû ji aliyê nivîsandinê ve. Belê rast e. Me behsa Mehrejana Çîroka Kurdî kir. Çîroka çi qewimî? Ya te got tu pê beşdarî mehrecanê bû. Ji bo çi te ew çîrok bijart? Bi rastî ew çîrok ji xwe berî mehrecanê hate belavkirin ku mehrecana çîroka Kurdî heye. Ji min re jî gotin. Bi rastî di wê demê de ji xwe destpêka krîza Sûriyê bû. Yani ka bêjin 200 sal derbas bûn. Wê çaxê dest pê kir kehrebe tune bû, na çi tune bû gelekî hinekî zehmetî hebûn. Çi qewimî me girê de ji xwe me ser navê lawira ew çîrok min hûnandiye. Yani daristaneka lawirin hene ji xwe niha em zanin ku lawir jî du beş in. Beşekî di nav xelkê de jiyan dikin û beşekî ê kovî ne ê em bêjin ê berrî ne yanî em bêjin. Fa ê ê ku di nav xelkê de jiyan dikirin bûyerek li gundekî qewimî teqînek çêbû çekek kîmawî hate belavkirin tiştekî mezin çêbû ecêb çêbû. Wa lawira teva xwe dane hevdû Ê ku nav xelkê de dijîn çêlek in, mîna bizin in, mirîşk in, kûçik in, ev hesp in, ev ê ku di nav xelkê de jiyan dikin. Xwe dane hevdû û ji gund bar kirin û çûne daristanê. Ê xelkê daristanê dîtin lawirine nû hatine daristanin cem wana. Matmayî man ev ku bûn berî niha û li ku dê jiyan dikir û çima me wan nedîtin. Çîroka xwe ji wan digotin mixabin Ji ber ku însan di vê dema dawî de yanî ev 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 zemîna mezin, ev cîhana mezin, ev gerdûna mezin têra her kesî heye. Yanî belkî heft heşt milyar kes niha ser wê dinyayê jiyan dikin. Belkî li wa du qat sê qat ji hebin têra her kesî heye lê em meyzeyên kuştina, em meyzeyên talankirina, neqebûlkirina hevdûya ji bo çi ez nizanim. Heta giha wê astê ku lawira Şikira xwe ji Xwedê re tanîn, got spas, got em lawir in, em ne însan in. Însan hevdû xwar in. Di nav li ser zimanê yek jî wa lawira tê gotin dibê ême yanî got em digehin wê asta birçîbûnê em yanî em bêjin ji cinsê hevdû hevdû naxwin. Yani bîmana hesp hespa naxwin, çêlek çêleka naxwin, dîk dîka naxwin, mirîşk mirîşka naxwin. Lê me dît li cem însana însan goştê hevdû dixwin. Hevdû dikujin bi wê wateyê. Wilo jî tê yani spasiya xwe da dikirin ku lawirin. Giha wê astê. Hinekî bi rastî çîrok girêdayî wilo bû. Çikî dûrderê ji hevdû ya. Di dawî de wilo wek em bêjin flashback çê dibê. Derdikeve ku yek li ber ekrana televizyonê ya qut dibê ê bêjer bêjer derdikeve dibê nûçeyekî lezgîn ji ber hatiya teqîneke mezin li ku deverê çêbûya û berî ku nûçeyê bi dawî bike kehreba qut dibe. Wilo tê gotin. Niha jî me berî niha jî behsa hişyariyekê kir taybet ji bo zarokên ku wê zaroktiya xwe nabînin ji ber wê înternetê û wê telîfonê. Xort û gencên nihayî ku yanî bi rojane bi saetan li ser sosyal medyan dimînin bê feydekê ku jê bigirin. Hûn wek niviskar hûn çi rolê dikarin bilîzin di derbarê wê hişyarkirinê de? Bi rastî niha berî hûn werin bi demekê me postek dît yekî ji li Yaban zarokeka ji ber pênc şeş demjimêra li ser mobaylê û serî wilo tewandî maye ev movkê qirka wîna wilo xwe hermane yanî biran cem pijîşka û kontrol kirina û lêkolîn ser çêkirina dîtina ku ji giranbûna yan jî ew dema dirêj ku li ser mobaylê û serê wilo dimînê wilo ew nexweşî pê çûbû nexweşî navek lê kir navekî wilo ilmî bû rastî ez ber nekir yanî ji bilî ku ev ev metirsiya ku zarok hem mêjî pêş nakeve tenê taybet ev ev lîstokê ku niha zarok pê dileyîsin û şer in û kuştina û çekin û nizaçina ew in yanî û bîne gelek zarok yanî hevdû re vê lîstokê pev re dileyîzin gelekî zor e zehmet e yani hişyarî gerek malbat hemû jî ser vê hişyar bin a di dua yani em bêjin rêjeya zarokê otîzm zêde bûna. Ber keçika min otîzma ez dişopênim ez zanim rêje gelkî zêde bûya. Yani yek ji sedemê ku niha zarok otîzm ware çêdibe mesela mobaylê ye. Yani dê û bav belkî dibêjin dewa mobayl na di sê zarokê de ye û karê xwe dike û hey jê tune ye. Nizanî ku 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 yanî bi rastî gelekî ziyanekî mezin zarokê we tê kirin bê ku ew zanibin. Karin karin li malê çîrokê zaroka hene wekî ew mesela gelek çîrok hene ê ku zaroka re taybet hatine çapkirin. Dê û bav yanî karin demjimêrekê ji wextê xwe bidin zarokê xwe yanî xweş in çîrokna xweş in wê zarok pê ve ê girêdan. Lê dibînin dê û bav ji we re nevalane bi rastî yanî mixabin em em ji xwe em na em nabîjin tev lê hejmarek ji wan e. A rêjeyek wilo hene ev malbat wexta got zarokê bihêlê tenê bêguman nizane yanî bîr nabê. Guneh ne gunehê zarokê ye, gunehê dê û bava ye, gunehê nivîskara ye, gunehê dibistana ye belkî hêdî hêdî ev ev tev bi hevdû re em karibin va zaroka ji vê bobelatek ez karim bêjim yanî bi rastî yanî weke niha destpêkê me got ku enternet û ev alavê nûjen çekekî dualî ye yanî wexta ku em dûrî we bin bi çekê aliyê nîgatîf ew herin bêguman divê em ev zarok kontrolkirî bin Taybet yanî ji wara demjimêrekî veqetênê li ser mobaylê be yan laptope çi ya wekî dî divê guhdan wa bê kirin yanî. Belê rast e. Belê mamoste me pir behsa zaroka kir ji xwe berhemên te nivîsandinên ser zaroka jî ji bo zaroka jî hene. Zerka zêran ez dibêjim. Tu behsa çi dikî di nava rokayê de? Tu çi dixwazî bidî xuyanîkirin ji zarokê re? Bi rastî Zarok folklorê kurdî bi xwe de jî wekî niha berê me anî ziman ku em bêjin pareke mezin a zaroka di folklor de heye taybet gelek çîrok ê zaroka hene û ji xwe lîstokê berê gelek lîstok hebûn ê ku stran ji bo zaroka hatine gotin çîrok bo zaroka bûn me gelek ji wan ew ji berhev kirina yani ez karim bêjim eger ez berhemekî taybet Ça bikim wê bo zaroka wê hebe yanî. Bike ma waya hîn ew plan nedaniya lê wê hebe ev pirtûka hena taybet ji bo zaroka yanî. Yek ji wa pirtûka yan jî em bêjin çîroke ji wa çîrokê ku min nivîsandibû hatiye çapkirin bi navê Zerka Zêra. Zerka Zêra îro em karin hin navorkayê bêjin yanî. Zerka Zêra ji xwe berê em bêjin li gunda Xelk mijûlî çandiniyê bûn, dewarê xelkê hebûn, pez hebûn, xanî çandin, pûş tanîn. Dibê li gundekî ji va gunda keçik wê herin çolê pûş didine hevdû wê wê ji bo bên malê. Keçikek ji wa heye navê Zerka Zêra ye, gelekî heft birayê wê ne, yani xwişka heft biraya. Gelekî delalî bû li ber dilê dayika xwe. Dayika wê jê re teyê wek wek çikekî em bêjin tûrikekî tavêjtine milê xwe. Tûrikê şekir û hinek kilo em bêjin mêwe û nan û tişt mişt jêr kirine tûrikê de û got keçika min got çû çolê tu birçî bû tê bixwe yanî. Dibê hingî xweşik jî bû zerka zêra û wilo qasî jêhatî jî bû. A bê piştî çûna çolê gelekî dûrî gund ketina piştiyê xwe hazir kiriye, xilas kiriye û girê jî daye û hevalê nake hîn pûş digerin dine hevdû. Ji wa re got ku hevalo ez ê xwe ber piştiyê yani ber pûşê xwe ez ê xwe piçkî pal dim. Heke dinya ez xwe ve herim min şiyar kin min ji bîr nekin li vê derê vê erê. Ew jî xwe li ber piştî xwe dirêj kir, çima tu nabê dixew vediçê. Dixew vediçê keçika yanî ji ber ji wa jêhatîtir bû, ji wa xweşiktir bû. Rabû piştiyê xwe li pişta xwe kirin û hatin gund û jê re negotin. Serka zêra li wir hiştin. Bû êvar, carekê ji xew re bû got dinya reş a, ne kes li wê derê diçe tenê maye. Batgehê hevalê xwe filankesê filankesê kesek tune ye. Dengê nake vedenga dengê lê vedigerê yanî. Te dît çîroka tê gotin berê yanî ji bo xeyalê zaroka ji xwe fere bikê di taybet çîrokê zaroka de tiştê nebûyî çê dikê û tiştê ku zehmet bin hesanî dibin yanî em karibin zarok ser pişta teyr swar dibe û li ser asîmana ser ewra dikeve û dikeve binê deryaya de yanî ev hemû di wêjeya zarokê de çê dibe. Dibê hirçek heye Her çeka tê di mêcenê zerka zîraya dirajiyê de û wê dibê cem xwe şikeftek heye, şikefteke asê ya dûr e û wê di şikeftê de asê dike û pê re dizewicê. Pê re dizewicê. Dem derbas dibin rojin mehaya salaya derbas dibe yani dayika zerka zêra û her heft birayê lê digerin derek nehiştin nedîtin. Bêhêvî bûn dibê carekê şivanekî wa heye şivanê mala bavê zerka zêra pezê wa geleka pez derdixe çêriyê carekê ji cara nêzîkî ew şikefta ku zerka zêra tê de ye. Wek wek yani şikêreke yan jî em bêjin zinarekî çiya hewa tevê û şikeftek dûr de ye. Bizin hinek îro jîr in devera hilçişin. Nêriyeke bizineke tişteke nêriyek bi hewa dikevê. Çiya hewa dikevê çê mezênê şikefteke li dora devirê geyayê yani geya heye. Ji ber keseke negeha wê derê gelek geya heye ew nêrî çî wî geyayê dixwê. Zerka zêra jî hirç sibaha derdikeve dawiya yanî piştî êvarî tê. Ew jî tenê tişkeftê de ya zarok jêr çêbûna. Li devê derî disekinê û ji xwe re derî asêya tenê ji xwe re li devê derî disekinê. Dît ku nêriyek hat nêzîkî devê şikeftê bû. Lê dimeyzênê te dî her malbatek, her eşîrek, her êlek nîşaneke wa hebû li ser pezê wa ser a ew nîşan dikirin yan guhê wa çerandin yan jî em bêjin dermanek li pişta wa dikirin herekî nîşanekî wa hebû. Ew ê nêrî dît nîşana mala bavê xwe dît got ev nêrî nêriyê mala bavê min e. Hinek geya jê kir jê kir jê kir û wilo di sê xwe girt û hêdî hêdî da ber devê nêrî nêrî hate hate nêzîk bû nas kir got nêriyê mala bavê ya. Gustîlka xwe jê kir û kire strehê nêriyê de û nêrî vegeriya. Vegeriya bû êvar hat şivan pez anî malê vegeriya mal dayika zerka zêra pez doşê. Hê yani ber êvar yaro çû ava ne çû ava dît go strehê nêrî û ronahî lê dixê çirisênê. Go bavo ev çi ya? Xwe nêzî kir dît go gustîleka. Wexta gustîl derxist gustîla keça xwe nas dike da qîra. Qîr da û zaroyê hatin her heft bira hatin xêrê dayê çi heye? Got law ev gustîl a xweha we zerka zêra ya. Te ji ku aniye? Got wele di sirhê nêrî de bû. Got ne ê şivan te pez birbû ku derê? Got wela birbû devereke piçkî dûr bû vê carê geya hebû û çêrî hebû min bire wê derê. Got temam sibe got tu çûyî em ê herin eynî cih. Her heft bira dane pey pez û çûn. Çavê xwe berdane wî nêrî ku ev nêrî ke çû ku derê. Nêrî cih nas kiriye, geya heye, xweşî heye, bi hewa ket bi hewa ket çû wê derê. Çû devê şikeftê dîsa ji xwe zerka zêra wexta ku ku ew nêrî nêzîk bû û nas kir ku pezê mala babê wê ye weke weke bangeke wê hebû. Bang kira ê ê şivan ku belkî dengê min bike deng nekir bi dengekî wilo melûl û xemgîn. Wilo dibêje divê. Wa şivano şivanê mala bavê min o te pez berda mêrga mezin o ez zerka zêra ma xwişka heftbêra ma girtîka ev çend sala girtîka ber destê hirç û gura ma. Sê çar cara ev dengilo ban kir lê yani şivan dûr bû. Car dî roja dûa piştî ku birayê wê jî ew hatin ji dûr ve Di meyzên ka nêrî giha ku de dîsa zerka zêra ev ev strana xwe got, ev bang. Bang wexta wilo got her heft bira nêzîkî devê derîne û hez kirin. Xwe derxistin û gotin ku xweşka me netirsa. Va em hatin û em ê te rizgar bikin. Derî vedikin xwe xwe dibin dibêjin dibê zarokê ji hirç hebûn. Got zarokê min in gotê got lawo ev zarokê hirç in û em naxwazin wan xwer bibin li bêhna wana vir de were were zarokî bihêle û em ê herin. Ê kezeba ê çewitî jî kirine kirin zarok neanîn ew xwişka xwe birin dibê hirç vegereha êvarî hat ku derî vekiriya ket hundirê şikeftê de meyzan zerka zêrana xuya ya. Zaroka pirsî û kanîn gola xalê min hat ew birin. Xalanê min hatin ew birin. Dibê ji qehra zarê xwe li bin guhê dîwarê şikeftê xistin ew kuştin û û dixwest herê vê ji zirka zêra vegerênê. Gundê wan nas dike lê ema wê çilo mala wan nas dike wê çilo wê vegerênê. Dibê dewa xwe tijî zêr kir û û tûrik avête milê xwe û tûrikê xwe jî çi zêr kir û li gundan gereha çû gundê wana kê Nav cadeya, nav skaka de digerê li ber devê derya dibat kê. Dibê ken bizêr, ken bizêr. Ken bizêr çi ya? Ji keçikar dibêjê. Çi keçika werê cem min bikenê ez ê zêrekî dimê da. Çima ez ê dê bikenê? Ne li gunda piraniya wana xwe dinixumandin devê xwe. Ê nas nake diva bû wê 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 çargê li ser devê xwe rake heta ku nas bike. Ev gotin digot Zerka zêra dengî dikir lê newêrî bû dakevê. Zanîbû planek daniye. Taliya me talî birayê nakê hatin ku ev hirç wê wê serê me biêşênê şer bi hevdû re kirin. Her heft bira û hirç. Dibêjin dibê wek gundorekî bi hirç re bû. Ji kela nava xwe hingî az bû got tavêt got ew gundorîna giran bû ji pêşiya gund çû dawiya gund. Ser gund ve dixebas hingî hêzayî hebû. Dawî her heft bira dibêjin lê kom din çîrok e yanî tê gotin serpêhatiya bi hirç kuştin û zerka zêra li malê vegeriya vî rengî bû yani ev navbir û piçkî muxtasar bû. Belê gelek spas ji bo wê çîroka xweş. Rastî hêvîn ew çîrok ji bo zaroka bên nivsandin û zarok bixwînin. Heta qenatê zarokan jî di heger bê belavkirin zarok ber bimînin dev ji telefona berdin jî wê baş be. Wek nivîskar projeyê te yî ji demê pêş re gelo te tiştek dayî pêşiya xwe çi di aliyê nivîsandinê de be, çapkirin be? Bi rastî ji xwe niha me dest pê kir got ku nivîsenê ku min nivîsandina û tiştên berhev kirina hemû reş nivîsin. Projeya min ya herî mezin û giring niha ew e di demê pêş de ku ez karim va çap bikim bi rastî. Ji ber çi tenê bikeve pirtûkxaneyê de yani ti feydayê nîne ku niha li cem min tenê mal de ye. Yani ew dixwazim ronahiyê bibînê, xelk bixwînin. Taybet ji bo zaroka gelek tiştê xweş tê de hene, çîrokê kevinin. Em ez ji va kesa me ez gelekî ji folklor hez dikim û dixwazim ew ew tiştê berê vegerin. Heta 2022 de di Remezana 2022 de li Qel'a Kafê me bernameyek çêkir. Me çîrok digotin. Ji xwe te dît ew li cem ereba ew hekewatî hebû. Hekewatî hebû carê li deverekê kom dibûn û li deverekê bilind dirûnişt û çîrok ji xelkê re digotin. Me bi şêweyekî kurdî me ev ya pêşkêş kir. Ji xwe yekemîn kes bû belkî ev ev mijar 2022 de bi rastî yanî hezkirineke Yani min bawer nedikir wilo xelk jê hez bike tevlî ku di Remezanê de bû û xelk ber televîzyona dibûn ê ku çûna terawîha yan jî li deverekê bû ku divaba çûnhatin ser wana hinekî muklif bû lê xelk dihatin û rê nemû yani dihatin guhdarî dikirin min çîrok digotin mamik bûn tişt û miştê folklorê me digotin bi rastî gelekî deng veda gelekî xweş bû Yani ez dixwazim roj ne wilo vegerin bi rastî yanî. Ji bo wilo jî kê yanî niha projeya min herî girin ku ev berhemê me bêne çapkirin. Belê em jî bi hêvî nin ku bên çapkirin. Em pir kêfxweş bûn ji xwe beşdariya te ji bo xelekê. Demê me zêdî wilo nema. Xweziya dem ji wilo bêtir ba ku me bêtir qal û behsa Berhemên te, nivîsandinên te, wêjeya kurdî bi giştî wek nameya te yî dawî ji bo zarok, ji bo şagirtên dibistanê kurdî, ji bo nifşê gonû dest bi nivîsandinê dike. Ji xwe ez tim û tim di axaftina xwe de dibêjim û li civata jî ez dibêjim bang e yanî gotina min dawî bang e. Yani em hê hîn jî ew derfet heye ku folklorê me nîmayî stranê kevne çîrok, pend, mamik, navê geyakê golçola têne xwarin, dengê xuristê yani ev hemû niha em dane hevdû bes kêmayî ez bêjim heye û hê ew derfet heye ku hinek hê me de jiyan dikin komê strana û tiştê kevn li cem we hene Hêviya em heye, banga em heye ku her kes li malê de va kesa li ber warûn in. Hem ti qedrekî di dêwa nake, ji ber hinga gelek ew paşguh xistine, dibêjin yala xitiyar bûye û bi nav sala de çûye û na çawa wa nake danî alîkî. Na, li wa vegerin, hinekî axaftinê wa re bikin kêfa wa jî tê û yani ti jiyana wa berê vegerênê gelekî kêfxweş dibin. Tomar bikin, mobayl cem we hene, alav cem me hene, em karibin va tiştan bidin hevdû ji wendabûnê bêne parastin. Banga min ev e û çi kesekî ku li cem xwe bibînê tenê bingeha nivîsandinê cem wî hebê binivîse. Wek min xwe nekin ez dereng hatime nivîsandinê mixabin. Yani çend sal ji temenê min çûn û min nenivîsandin. Belkî ne baweriya min nedihat yan jî ez dûrî ew tevgera nivîskara bûm nedît. Bi rastî çavekî gelkî gelkî mezin min li we temaşe dikir û hîn jî wilo ye ji xwe. Lê Yani tu binivîsênî çêtir tu nenivîsênî. Hêdî hêdî nêzîkî vê vê rewşa hebibê tê pêş jî bikevê. Û tiştê bê nivîsandin têne parastin. Eger feydek tê hebû ji xwe wê baş bê. Nebû jî ne xisar e yanî. Banga min wê ev bê û folklorê me zengîn e kaniyeka naçikê lê zû bikin, ecele bikin berî ku ev kesê mezin ji nava bar bikin. Belê rast e. Gelek spas ji bo beşdariya te mamoste em pir kêfxweş bûn. Spas xweş. Û te wextê xwe da me. Em ser çava hatin. Sax be spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek din bimînin di kêf û xweşiyê de.